Li temaşevanên hêja fermana 74an ya li dijî civaka Êzîdî ya Şingalê 11 sal li pey xwe hiştiye bi vî rengî niha li seranserî herêmê êdî çalakî tên lidarxistin daxuyanî jî têne weşandin. Bi vê yekê bawayekî zindî em berê xwe din taxa Şêmasûd ya bajarê Helebê li wê dekê daxuyanî derbarê vê yekê de tê dayîn bawayekî zindî em berê xwe dênê. Daxuyanî ji bo raya giştî. Em bi rêzdarî hemû pakrewanên azadiyê yên ku komkujiya Şengalê de canê xwe ji dest dane bi bîr tînin û bejna xwe li hember giyanê wan ê pîroz diçimînin. Kurdên Êzîdî koka gelê Kurd in û kelepûra resen ji zû de parastin û rastî 74 komkujiya hatin. Lê dagîrkeran nikanîn ew ji ortê rakiribana. Mixabin komkujiya Şengalê ya dawî bi destê DAIŞ'ê terorîst pêk hat. Helbet bûyera ku li Şengalê rû dayî, birîneke kûr e di bîra civaka Êzîdî de û herweha lekeyeka şermê ye li eniya tevahî mirovahiyê. Ew ne tenê trajîdya bi hezaran Êzîdiya ye, lê herweha wijdan û rûmeta mirovahiyê armanc dike. Eger gerîla ji çiyayên Kurdistana şanaz û rojavaya mêrxwest nehatibana alîkariyê, dibe ku qet yek Êzîdî nemaba. Ew hêzên tundrew tolê ji reseniya kurdayetiyê û pêkvejiyana civaka Êzîdî hiltînin. Ji ber ku ew hêz dijminê mirovahî û cihêrengiya olî û nijadî ne. Tevî ku civaka navneteweyî ev komkujî, komkujiya kirêt şermezar kir, lê olîgarşiya faşist a tundrew li herêmê bûçûna navneteweyî ber bi xwe ve kişand, bi rêya derew û gelaciyê û berûvajîkirina rastiyan di piştgiriya hêzên terorîst de di bin maska îslamawî de. Di vî warî de fîlozofê neteweya demokratîk Rêber Abdullah Ocalan gelek caran hişyarî da ji bo parastina civaka Êzîdî û êrîşên gengaz. Ku destpêşxêriya aştî û civaka demokratîk de nimûneya rêzgarî bo hemû gelên azadîxwaz. Her weha rêya çareseriyê bo aloziyên dagîrker û hêzên radîkal re. Em li Mala Êzdiyan Heleb vê komkujiyê şermezar dikin û bangewazî li hemû rêxistinên demokratîk li cîhanê dikin ku erk û berpirsiyariya xwe pêk bînin û piştgiriya Rêveberiya Xweser a Şengalê bikin û gonehkara bidin darizandin li dadgeha navnetewî. Şehîd namirin, bimre hêzên tundrew, Mala Êzîdî li Heleb sisiyê 80 2025. Temaşevanên hêja ev bû daxuyaniya ku ji hêla Mala Êzîdî ya bajarê Helebê hate dayîn. Bi vî rengî êdî komkujî yan jî fermana 74an ya li dijî civaka Êzîdî şermezar kirin. Her wiha bang li saziyê mafê mirovan û navdewletî kirin ku êdî xwedî li vê komkujiyê derkevin û wê weke jenosayd li dijî civaka Êzîdî nas bikin êdî. Bi vî rengî bû sala 2014 weke hûn hemî kes nas dikin. Çeteyên DAIŞ'ê bi awayekî hovane êrîşî Şingalê kirin û gelek kes êdî serjê kirin. Her wiha gelek jin revandin li wê dekê li bazarê bajarê Reqayê wê demê dibin dagirkeriya wê de bû êdî ew firotin. Bi vî rengî êdî fermaneke gelekî ecêb bû ya 74an li dijî civaka Êzîdî pêk hatibû ku 11 sal niha êdî li pey xwe hiştiye lê heta niha jî em dibînin Di nava DAIŞ'ê de, di nava kampa Holê de gelek jinên Êzîdî ku di wê demê de zarok bûn nihane ji hêla em bêjin yekîneyên parastina jinê têne rizgarkirin dema operasyon li dijî di nava kampê de çêdibin. Heta niha jî êşa wê di nava civaka Êzîdî de heye. Lê hêjayê bîrxistinê temaşevanên hêja ku hêzên navdewletî vê komkujiyê yan jî vê fermanê heta niha nas nake. Lê di nava wê de weke me got bi hezaran kes hatin şehîd bûn, hatin revandin û ji cih û warê xwe koçber bûn. Ji xwe wê demê heger bê bîra we yekîneyên parastina jinê, yekîneyên parastina gel, YPG, YPJ berê xwe bê dudilî dane Şingalê û li hêviya tu kesî neman, li tu fermanê neman, berê xwe dane wê de û li dijî DAIŞ'ê şer kirin, gelek şehîd danîn û civaka Êzîdî jî parastin. Bi vê yekê temaşevanên hêja niha bi awayekî zindî em ê hewl bidin berê xwe bidin cem nûçegana xwe Jacqueline Brimo wê li bajarê Helebê li gel me hazir be. Heger hazir be em ê berê xwe bidênê lê diyar e heta niha jî êdî rewşa înternetê li wir gelekî zehmet e weke hûn dizanin heta ku hevalê me serrast bike em ê berê xwe bidênê. Temaşevanên hêja Rêber Apo jî derbarê vê fermana 74an de dibêje bersiva herî rast ew e ku êdî banga aştî û civaka demokratîk e. Niha nûçegana me hazir me bawekî zindî berê xwe bidin bajarê Helebê li wê dekê Jacqueline Brimo li gel me hazir e. Jacqueline dema te xweş be naveroka vê daxuyaniya han em dixwazin bawekî berfirehtir tu ji me re ragihîne ji temaşevanê me re. Her wiha Mala Êzidî çi dibêjin ji bona kê vê fermanê banga wa ji bona kê hêzên navdewletî got vê fermanê nas bikin êş û azarên wan alîkariyê got karîbe xelkên herêmê ji bo we pêşkêş bike çi ne kerem bike weşan li gel te yî. Jacqueline tu dengê min dibihîzi? Belê. Jacqueline dibe ku pirsgirêk di deng de hebe. Heger tu dengê min dibihîze ez dixwazim tu wê yekê ji me re ragihîne. Naveroka daxuyaniya ku niha ji Mala Êzîdî ve hate dayîn. Her wiha em dixwazin nas bikin gavên ku gerek niha hêzên navdewletî civaka me ya li vê dekê jî bavêjin ji bo xelkê me Êzîdî çi ne? Kerem bik. Belê Aras, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe îro ya zemîn salvegera Sisî Tabaxê komkujiya ku li Şengalê bi destê çeteyên DAIŞ'ê pêk hatiye. Ji xwe niha jî di kêliyên destpêkê ji xwe me daxuyanî jî ji we û temaşevanan re jî ragihand. Ji xwe Mala Êzîdiyan a bajarê Helebê îro di derbarê vê yekê de daxuyaniyek da û ev êrîş, ev komkujî şermezar kir. Ji xwe ez dikarim bêjim daxuyanî li qada şehîdan hate dayîn. Her wiha hemû komîn, meclîs, saziyên civaka sivîl, partiyên siyasî him jî gelên Êzîdî di daxuyaniyê de amade bûn. Ji xwe daxuyanî jî bi zimanê kurdî û erebî jî hate dayîn. Bi rastî ger mirov behsê bike ku komkujiya Şengalê bi taybet li ser civaka Êzîdî armanc û hedefa van komkujiyan ku qirkirina civaka Êzîdî bû. Lê ez dixwazim zêdetir ji bo em agahiyan û navarokên daxuyaniyê zêdetir nas bikin. Niha Menan Cafer Hevserokê Mala Êzîdiyan a bajarê Helebê bi me re ye. Em ê zêdetir di derbarê vê yekê em ê ji wî nas bikin. Heval Menan kerem bike vê derê. Dem baş te re. Heval Menan ji xwe niha we daxuyanî jî da derbarê salvegerê ya zemîn a komkujiya Şengalê. Ez dixwazim zêdetir bangawaziya we, helwesta we derbarê vê komkujiyê de ji bo dewletên navneteweyî, civakên navneteweyî hûn çi dibêjin? Belê ez destpêkê bi xêrhatina we dikim. Helbet ev salvegera yazdemîn e. Ya komkujiya Şengalê ku birîneke pir kûr e wek me daxuyaniyê de anî ziman. Helbet ev komkujî eger li welatekî em bêjin rojavayê Ewropa biba ya li Emerîka wê dinya kambax biba. Ji ber ku Kurdên Êzîdî yanî bê hêz bûn, bê parastin bûn ev komkujî pêk hat mixabin. Lê em jî dibên em koka Kurdewariyê ne li Mîzopotamya. Şaristanî ji vê herêmê derket, ji vê xakê. Pêwîst e helwesta dinyayê, helwesta hêzên demokratîk, helwesta Netewên Yekgirtî ne bi vî awayî ba. Pêwîst e ji vê kûrtir ba. Ev kesê ku ev komkujî pêk anîne bihatina darizandin, pêwîst e mafê Kurdên Êzîdî li Şengalê bihata parastin û danpêdan pê biba, îtîraf pê biba. Heya niha kêmasî bi rastî gunehek e derbarê Êzîdiyan de. Bi hezaran jin, zarok hatin firotan, bi xwîneke sar wisa lîstin bi civaka Êzîdî, ev e gunehek e ji bo hemî dinyayê. Pêwîst e em jî rola xwe bilîzin wek civaka Êzîdî, ji vê bêtir kedê bidin, dengê xwe bigihînin cîhanê. Ev 11 sal derbas bûn hêna jî ti rêkarî yanî prosesên pratîkî li ser erdê nehatine kirin. Heya niha jî êrîş diçin ser civaka Êzîdî, heya niha diçin ser Kurdên me li hemî devera. Pêwîst e êdî helwesta dinyayê bê guhartin û em weke mafê mirovan, mafê jiyanê, mafê xweparastinê cîhan bide me. Û em dîsa bangawazî dikin ku guhartin di helwestê Netewên Yekgirtî de taybet bêye kirin û sozên xwe pêk bînin. Sozên ku gotine ev komkujî ye, cenosayd e, pêwîst e pêk bînin. Belê, gelek gelek spas. Ser çavan. Belê, gelek spas. Belê Araz ev bû armanc ji daxuyaniyê ku bîranîna salvagera ya zemîn bû. Ev bû gelên Êzîdî, civakên Êzîdî bi taybet daxwaza wan, bangawaziya wan ji dewletên navnetewî, dewletên mafên mirovan ku êdî civaka Êzîdî were parastin. Ev kesên ku bi hezaran hatinê revandin ji Şengalê, mirov dikare ji taybet Jin û zarok heya niha çarenûsa wan ne diyar e. Ew bangawazî dikin ku ev kesên ku heya niha çarenûsa wan ne diyar e were rizgarkirin, mafên civakên Êzidî bi taybet li Şengalê were parastin. Ev yek bû di salvegera ya zemîn yê komkujiya Şengalê ji xwe Mala Êzidiyan a bajarê Helebê mirov dikare bêje ku bi daxuyaniyekê şermezar kir. Belê Jacqueline beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim ez dizanim dinya germ e li gel te lê ez dixwazim vê pirsê ji te bikim niha bi dagirkirina Bajarê Efrînê bi sala 2018 çiqas zirar gihaşt xelkê me Êzîdî civakê civaka Êzîdî bi taybetî xelkên ku li nava Efrînê dijiyan û niha li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê in çiqas zirar giha xelkê me Êzîdî? Belê Jacqueline heger pirsgirêk di deng de hebe min dixwest tiştê herî dawî tu ji me re ragihîne pirsa herî dawî ji te bikim. Sala 2018 wek em dizanin dewleta Tirkiye êrîşî bajarê Efrînê kir. Helbet xelkê me Êzidî li bajarê Efrînê hebû. Çiqa zirar giha xelkê me yan jî civaka Êzidî bi taybetî ji bo nekê xelkên li bajarê Efrînê. Kerem bik. Belê ez barim pirsgirêk deng te heye? Belê Jacqueline heger deng neyê te temam ne pirsgirêk e. Naveroka daxuyaniyê ji xwe te ji me re ragihand. Tu dengê min dibihîzî niha? Belê Jacqueline pirsa me ew e bi dagirkirina bajarê Efrîna dagirkirî sala 2018 çiqas zirar giha civaka Êzîdî? Belê Aras, biborîne bi rastî pirsgirêkê înternetê li Helebê her tim berdewam e. Belê ji xwe li Efrînê jî mirov dikare bêje Êzîdiyên li Efrînê jî bi rastî wan jî yanî êşeke mezin dît dema ku dagirkeriya Tirkiyê êrîşê Efrînê kir. Him jî mirov dikare bêje 23 gundên Êzîdî jî li bajarê Efrînê hene. Her wiha Êzîdî li Efrînê jî rastî îşkenceyan hatin, rastî mirov dikare bêje binpêkirinan jî hatin. Lê herî dawî jî hin ji wan jî ez dikarim bêjim ku niha li bajarê Helebê jî jiyan dikin. Bi rastî mirov dikare bêje ger her Êzîdiyek li ku derê be ew bangawazî dike, ew daxwaza wan ku mafê wan were parastin him ji aliyê ûl, zimanê wan, kevneşopiyê wan ku ew jî weke pêkhateyên dîtir, weke ûlên dîtir werin parastin. Ez dikarim bêjim ku ne tenê civaka Êzîdî îro di qirkirinê re derbas dibe, bi taybet jî jinên Êzîdî yên li Şengalê ev 11 sal in li ser qirkirina civaka Êzîdî li Şengalê derbas dibe. Îro eynî sînaryo em îro eynî Ev bûyerên ku niha li mirov dikare bêje ku li civaka Êzîdî pêk hatiye, îro ev eynî tişt di derheqê pêkhateyên Elewî, pêkhateyên Durzî yên li perava Sûriyê him jî yên li Siwêdayê em dibînin îro ew jî di qirkirinê re derbas dibin. Îro ev dewletên neteweyî bêdeng mane. Ew nikarin mirov dikare bêje ku mafê parastinê di derheqê van pêkhateyan Bikin. Îro her kes bêdeng maye. Bi rastî ku em jî dixwazin em dengê xwe bigihînin her kesî ku mafê him civakên Êzîdî ev pêkhateyên ku bi taybet jî li Sûriyê jiyan dikin, pêkhateyên Êzîdî dibin, çi Elewî dibin, çi Durzî dibin, mafê her kesî were parastin, her kes bi aramî li mirov dikare bêje li ser vê erdê jiyan bike. Belê Jacqueline Brîmo gelekî spas mala te ava li ser parvekirina van agahiyên herî dawî. Hem di derbarê daxuyaniyekê hem di derbarê êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li ser bajarê Efrînê û zirara wê ji bo nakê civaka Êzîdî. Gelekî spas, tu bawekî zindî ji bajarê Helebê li gel min hazir bû.